Çima cemaetî Ocalan heger kesek fikrî xe ne wekî fikrî wan be dibe mît û dibe xayin? Çima azadiya Kurda bi serî vî serokî atî girêdayî ye? Çima azadbûna Kurdistan bi serî va partiye atî girêdayî ye? Çima ne bi destî Kurda be? Yek bije çawa? Yekemîn tişt tu lazim serokeke xwe rast ji xwe re nî bikî yan daxînî. Çimkî gava serokê te rast be tu jî dikarî ser reyê rast bimeşî. Bes gavanî armancê serokê te ne xiyankirin û kes dizane çi dixwaze ev kesa komünîst dixwaze yan demokratîk dixwaze yan biratiya Tirkiya dixwaze yan yekîtbûyî Sûriye yan Tirkiye dixwaze çi dixwaze ev kesa? Cara dibêje bi xwe re hatî şerkirin cara dibêje Kurdî Rojava penaber in. Ev tiştî wila insan tiştek hatî xiyal şîle yanî mij li pêşiya te. Ev tişta hemî pirtûkî wî hatî gotin ez hez dikim cemaetî î îbadetî wî dike qîştewîşta nekin û pê gotina nerin pê belge herin. Baş e? Ez 100% ez qebûl nakim kesek îronî meqamî em bilind bikin û cê ne cê wî ye. Şo ne şo ne wî ye. Çimkî mumkin îronî yek bêje ê baş e ker dibe hesib nabe hesib. Ker ker dimîne û hesib hesib dimîne. Û cê kere nakeve cê hesibe. Kûçik nabe şêr. Na, nabe. Her kesek cê xwe heye. İnsan nabe heywan. Her kesek cê xwe heye. Jin nabin mêr û ne mêr dibin jin. Fa ev kesa nizam armancı wî çi ye? Yani Ocalan armancı wî çi ye? Apoyî we. Armancı wî çi ye? Hatî xiyan kirine hûn piştî Kurda digirin û piştî Kurdistan hûn dibêjin ev kesana mît in. Ê baş e ku ez ji min re bêjin serokê we ku dere fiilen li hemberî Tirkiye sekiniye. Taban wî gotiye xwazû ez Tirk bûme ser xwe wilo gotiye. Çi demî wî gotiye wî behs kiriye behsê Kurdistan kiriye ka ji min re bêjin. Ev 21 pirtûkî wî heye. He? Ez pir dikim. Hûn xelkê hemî hûn xayîn derdixînin. Ji bo kesek ji bo wekî Mela Mistefa Barzanî dernekeve û keyaneke çêneke çêkirin li başûr. He? Çêkirin. Qadî Muhammed rehmê Xwedê li ser wan be. Keyanek çêkir. Erê gelekî nema. Bes xwe nefiroşt. Kurd ma. Bi rastî ez ne dijî Kurda me. Hew ne dijî Kurdistanê me ez. Û ne we tişta min gotiye. Bes tu gava serokeke xar tu ji xwe re çêkî tu bawer neke millet dûz bimeşe. Bi erebî dibêjin el-şe'bu ala dînî hukamiha. Ey millet li ser olî serokê dixene. Serokê te rast be tu rast dimeşî. Armancî xuya ve xuya ye. Cemaetê me siyasetmedarê me rûdinin li konferans yan li interview rûdinin. Nizanim çi dixwazim. Wallahi ez temaşe dikim. Ez naxwazim behsê we tişta bikim. Bes rûdinin ya axî nizanin çi bêjin nizanin nizanin. Nizanin armancê wan çi ye. Tu dibêjî wekî lîskandineke li cem xelke ye. Wa bêje wa bêje wa bike. Û hûn tên rojava wan behs dikin û nizam zelqîta dikin û ber bêjî nizam çi û xort û keçê me hemî wila çûn. Hûn nabînin. Hûn îstirgî dayika nabînin cemaetî apo. Heger kesek ji wa dayika bes tiştekê dibêje derin û dev wê digirin û bêrêzî ji malbatê wan re dikin û zarokê wan jê dizin ser derda de. Ev çiqas tehdîda te min ji bo cemaetî apo. Te hûn dibînin eva dost in yan dijmin in? Hûn hatin millet azad bikin yan bin dest bikin? Hûn çi dixwazin bi tay bin çi dixwazin? Çi? Ermancê we çi ye? Jin ciyan fesadî, ibadetî apo. Ev e? Ev azadî Kurdistan? Parastina sînora bikin? 40 sal bes saz stran çêkirine fikram saz strana welat azad be. Qazî Muhammed rehmî Xwedê li ser be 10 wesiyet wî heye. Ez ji we dixwazim hûn herin wa 10 wesiyeta bixwînin. Herin bixwînin 10 wesî Qadî Muhammed bixwînin. Herin bibin wekî Qadî Muhammed. Yekemîn kes piştî we bigirin me. Bes gava hûn yekî ilmanî komünîstî re xar re çep nizane çi dixwaze millet top û lop kirin û koçber kirin wan derxistin. طيب. Hetanî hiç milletî Kurd bêdeng bimîne. Win cemaetî Ocalan win me temsîl nakin rastî. Fikrî we dûrî fikrî millet e. Fikreke xar e. Komünîst çi dike nêv me de? Hûn hatin ji bo xelkê îbadetê we bike. Hûn hatin ji bo xelkê azad bikin. طبعا که که آریشم بکنه ji bo ah çawa avan hewla ne. Dam tu new wana rayî tu dijî wana yî. Xweda wekî Daişan e. Wekî Atatürk in. Wekî Atatürk. Ya Türkiye çi xwest pêş ketiye, ketî Kurdistanê ji ber wana û fikrî wana. Armancı wan bes xort û keça bibin. Kesek xwendevan wan dibin. Ji bo pêş nekevin. Ji bo Kurd pêş nekevin. Şêxe ji wer daxistina, esas eva şêxe we ya. Hewşî wekî wan e, Murşid Xiznewî. Murşid Xiznewî yeke ilmanî ye, demokrat ye. Ne Müslüman e. Fiilen eger xwe bidîta camêre û kurê xwe bişanda we cîhadî behs dike. Ne digot em wekî Mûsa nabêjin, wekî qewmê Mûsa em nabêjin. Qewmê Mûsa çi gotin? Gotin tu Xwedayê xwe her şer bike, em ve dere rûniştine. Wî wilo got. Got em nabêjin. Got her em bi te re ne. Ê baş e haqas fiilen bawerî te ve fikrê heye. Ez bawerî min fikrî wan nîne bi rastî. Ne bi rastî gela bawerî pê te û ne fikrî apo û ne va kesa bi rastî. Û ne heta fikrî qesed bawerî pê de. Ez çi ye? Berê du sala min got û hemî arîşê min kir. Ez zam ke pîk neve este, ez zam ke Kurd werne firoştine, ez zam ke Kurd werne hêlandine û talandine. We bibine penabera. Ez zam ke dayik wila bimîne bê zarok. Ha qas we xemî Kurda xariya, wan bin erde we 1500 nefeq û bişkef we kola heta başûr û nikaribin ser erde malekê ji wa va sêwiya re çêkin. E bavî wana mirî û e dayikî wana mirî. û nikaribin xizmetê û alîkariya ve dayike bikin e kurê xwe û kezebe xwe şewitandî û daye wan ala esas ji bo Kurdistan. Bi hezara niftê we heye û nikaribin alîkariya millet bikin. Yani tiştek ez mantıqî dibêjim. We bin erde hemî kola wekî mişka we ser erde we hîşt li ser ax we hîşt çi kir? We bes we xelka we difinand we kire li bin ax. Bes. We alîkariya millet kir? Na. We tiştek pêş xist? Na. Wala bila serokî me sax be em tiştek ne lazim e. Serok we zigî xe zigî min û te mestir e. Ev çi zindanî tê de ye? Tiştekî waqî dibêjim e. Tu dayikî Kurda bibîn ser cehde rûniştine Rojava de. Nemaşî Rojava jî dan. Ser cehde rûniştin kanî cin ciyan fesadî, kanî mavî jina, kanî dayikî şehîda, kanî ne. Ne malî wan we ji wan re hîşt, ne zarokî wan we ji wan re hîşt, ne perî wan ji wan re hîşt. Haqız we xemî Kurda xariye, herin li ser erde, li ser ax, li ser ax. Xem we li bin ax li ser axa. Bes dikolin, dikolin, dikolin. Bi Xwedê we piştî millet bigirta, hemî we piştî we bigirta. Bes we tiştek nekir ji millet re. Her binêrin malê wana li Amûde, li Qamiş, li Hesekê, li ku der ev e. Hemî wekî bere ne, wekî demî li Beşar e û Hafız el Esed. Fe ne ji min re nî welat Parîsa li pişiya min nekşîne. Hey mît, hey xayin, hey welat firoşt, hey ziman firoşt. Nece min xe neke welat parêz. Heyfe wallahi. Heyfe xelkî bawerî wan bi hatî. Elhamdülillah min we keşif kiriye berî 5 sala. Bes her tim we heq were xiyankirina we batil we dûr keve ya. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. نوري الله مايا وحق وسركفتن ببيا ابوا يان في بيوا وحقي ما وحقي هر كسك مظلوم وسركفتن ببيا.